Rêjîma Îranê heft girtiyên din jî bidar vekirin. Pêka amarên belavbûyiyên mafê mirovî, roja sêşemî yazdê çîriya paşîn, Şahûsên Ferhadî li girtîgeha navendiya rejîmê li bajarê Yezdê, Şahîn Salîh li girtîgeha rejîmê li bajarê Bircendê û Xudayar Çoktay li girtîgeha navendiya rejîmê li bajarê Sebzewarê hatîne bidar vekirin. Hervîsa roja duşemiyê de hê çîriya paşîn, Mîlat Neymetî li girtîgeha navendiya rejîmê li bajarê Çîroftê, Behzat Yezdî li girtîgeha rejîmê li bajarê Zencanê û Şehab Nazîmî li girtîgeha rejîmê li bajarê Buçnurdê de hatîne bidar vekirin. Pêka wan raporan roja pêştir jî, Ellah Kerem Nezerî li girtîgeha rejîmê li bajarê Dîsfûlê de hatîbû bidar vekirin.